بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاوێت خودای مەزن و دلۆڤان سەر هەوە بن. ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ بەرەکەت بن. داخوازێ ژ خودای مەزن و دلۆڤان دکەین کو خودێ تەعالا ڕەحمەتێ و بەرەکەتێ ئب سەر مەدا بارینیتن و خودێ تەعالا ئەڤ ژیێ کو مە مای، ئەڤ عومرێ کورت ل ڤێ دنیایێدا عومرەکێ تژی خێر و بەرەکەت بیتن. ئت ڕێکا دەعوێ و ئت ڕێکا خودێدا ئەم ڤی عومرێ خۆ تمام بکەین. خودێ تەعالا مە موەفەق کەتن بۆ خزمەتا دینێ ئیسلامێ و بۆ خزمەتا ڤی دینێ موبارەک ان شاء اللە تعالی. بینەرێت ڕێزدار، ئت خەلەکا بوریدا ئەم خزمەتا هەڤاڵەکێ خۆشتڤیە پێغەمبەری علیه الصلاة والسلام، هەڤاڵەک کو حەیدەرەت الابطال بوو، قەهرەمانێ مەیدانێ بوو، بەتەڵ بوو، شێر بوو. ئەڤ بەتەڵە و ئەڤ شێرە، ئەڤ قەهرەمانێ مەیدانێ ئەوێ کو ئەم ئەد خەلەکا بوریدا ئەد گەلوی بووین، ئەوێ کو ب دلێ خۆ و ب هەمی ئەندام و هەستێت خۆ ب ڕاستی ب قەهرەمانی ژیانا خۆ ل ڤێ دنیایێ یەعنی برە سەری. بەلێ ئەو شێرێ ئانکو ئەڤ قەهرەمانێ کو ل حەقلێ ئیسلامێدا ل بیستانێ ئیسلامێدا پەروەردە بووی، مەزن بووی، ل دەف پێغەمبەرێ خودێ عەلەیه سەلات وەسەلام و ب ئاڤا وەحیێ هاتیە ئاڤدان، ئەوێ کو پراستی گولەکا گەش بوو، بێهنا وی یا خۆش بوو، بەلێ یەعنی بێهنا وی هەمی دنیا تژی کربوو و ئەم بەردەوام نووکە ژی بێهنا خۆش یەعنی بێهنا ڤێ گولێ دکەین. بێهنا ڤێ گولا خۆش بۆ مە بەردەوام تێتن و دێیا بەردەوام ژی بیتن و بەردەوام بیتن حەتا زەمان و وەخت و خەلک مابیتن. بەلێ بینەرێت ڕێزدار، دا هەمی خەلک بزانیتن کانێ پێغەمبەری علیە الصلوە و السلام چەوە چەوا هەڤاڵت خۆ پەروەردە کربوون، دا بزانن کا چەوا پێغەمبەری علیە الصلوە و السلام ئەف ئەسحابیەت خۆ یەعنی پەروەردە کرین و بووینە ستێر ستێرت العسمانی دا العسمانێ دنیاێ دا و چەوا دنیا بۆ خەلکی ڕۆهن کری. ئەڤرۆ بینەرێت ڕێزدار، هەکە خودێ تەعالا حەز کەتن الخەلەکا ئەڤرۆ دێ هەر دگەل ڤی بەتەڵی و قەهرەمانی بین. ئەو ژی کو پسمامێ پێغەمبەری علیه الصلوة والسلام ئیمامێ عەلی، خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن، ئەت خەلەکا بوری دا مەوعد دا بۆ هەوە کو ئەم بەحسێ مەوقفەکێ ڕۆهن و ئاشکرا، مەوقفەکێ موشرق ش مەواقفێت ئیمامێ عەلی بۆ هەوە بەحس کەین. ئەو مەوقف الخەلەکا بوری دا مە پیچەکێ ئیماژە پێ کر بوو، مە گۆتی تەضحیە دانا وی، خۆ گۆری کرنا وی، قوربانی دانا وی پێخەمەتی ئیسلامێ و دەعوا ئیسلامێ. ئەڤرا کە خودێ تەعالا حەز کەتن ئەم دێ دەرسەکێ ش ئیمامێ عەلی وەرگرین. دەرسەکێ ش خۆ گۆری کرنێ. کانێ چەوا ئەو یە بەرهەڤ بوو خۆ گۆری پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام و خۆ گۆری دەعوا ئیسلامێ بکەتن. ئەرێ ئەم ژی هەکەر ئەڤرۆ خۆشینکەفتیەت پێغەمبەری و ڕێبازا پێغەمبەری و ئەروسا ڕێبازا سەحابیا و ئەڤان خولەفایەت ڕاشدین ئەم دزانین ئەم خۆ دانین شینکەفتیەت وانا لازمە چاڤێ لوانا بکەین لازمە دبەر هەڤ بین وەکی وانا چونکی ها ڤە پێغەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام بێژیتن علیکم بسنتی وسنة الخلفاء الراشدین المهدیین من بعدی. لازمە هین دیف سوننەتا من و سوننەتا ڤان هەر چار خەلیفا بچن، ئەبوبەکر و عومەر و عوثمان و عەلی، خودێ تەعالا شوانا ڕازی بیتن. بینەرێت ڕێزدار، ئەڤرۆ ئەم دێ دگەل ئیمامێ عەلی بین، دێ مەواقفێ توی دێ گوه دەینێ. Mewqifê wî bi taybet tedhiyedanê û xwegorîkirinê. Ka bizanîn ewî çend xwegorî Îslamê kirî. Ka bizanîn ewî çend mihawele kirî yanî ku de'wa Îslamê û bangewaziya Îslamê belave biketin û pêxemethendê yê berhev bûyî hemî astengek her astengeka bête di rêkê de yê berhev bûyî tehemulê biketin. Dersek bo genc û şebaba, bo gencêt bisurmana ku çav li Îmamê Elî bikin. Belê bînerêt rêzdar, kerem ken da sehkeyne vî mewqifê ciwan û yê nûrîn. Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin, anku baştir ew bêjîn nûke dem demê hîcreta Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Pêxember eleyhîsselatu wesselam yê li hîviyê ye mişexit bibîtin, hîcretê biketin li Mekkehê bo Medînê. Çunkî li Mekkehê niha azadî nîne. Niha bisurmaniyê têne tepeserkirin. Niha hemî dergehêt azadiyêt hatîne girtin. Niha dujminêt bisurmanan nahêlin bisurman bi azadî baxivin. Bi azadî dînê xwe bikin. Bi azadî nivêjêt xwe bikin. Bi azadî îbadetêt xwe bikin. Azadî yê li bisurmana hatiye girtin. Bisurman berdewam niha yê têne tîrorkirin li Mekkehê. Eve demekê nexweş e, serdemek yanî ku dîn jî yê hatiye men'ekirin. Pêxember aleyhî selatu weselam yê li ber digeriyêtin, erê welatek hebîtin, cihek hebîtin, bajêrek hebîtin, belkî piştevaniyê li Îslamê biketin, cihek hebîtin ku ew biçinê û bi azadî lê baxivin. Çunkî heker azadî nebîtin me'na jiyanê nabîtin. Tama jiyanê nabîtin. Jiyanek bê azadî bi rastî yanî çi me'na tê danîne. Lewma Pêxember aleyhîsselatu wesselam yê li ber digeriyêtin cihek bîtin ku bisurman û hevalêt wî jiyaneka bextewerane û bi azadî baxivin, bi azadî dînê xwe bikin, bi azadî nivêj û taat û îbadetêt xwe bikin û bi azadî bişên dînê xwe, bîr û bawerêt xwe Bişên belave bikin, pê baxivin. Rica heker xelkekî wergir baş e, heker ne her kes yê bi keyfa xwe ye. Lekum dînukum weliye dîn. Belê aha li vî demî de Pêxember eleyhîsselatu wesselam wekî me gotî yê li ber digeriyêtin. Li vêrê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam Medîne hilbijart bo bo hendê da biçîtin li wêrê yanî xelkê Medînê ew bû razîbîna xwe derbirî li ser hendê ku di ber hev in ku di ber hev in piştevaniyê li Îslamê bikin. Pêxember eleyhîsselatu wesselam biryar da ku mişexit bibîtin. Dema ku biryar day mişexit bibîtin, Aha li van rojêt ku Pêxemberî eleyhî selatu weselam yanî yê li hêviyê û Xwedê Teala jî yanî yê biryar day ku ew mişexit bibîtin li van deman de perlemanê Qureyşiya kom dibîtin. Îbnu Kesîr Li kitêba xwe de Bîdaye û Nîhaye îmajeyê bi vê çendê diketin dibêjîtin, Şeyatînê Qureyşiyan li rojekê ji van rojê tu wekî me gotî û behs kirî ku Pêxember aleyhî selatû weselam yê pêviyê ku mişexit bibî. Şeyatînê Qureyşiyan kenkenê tiwana, mezinê tiwana, mezinê Qureyşiya biryar da kombûneka bilez bête kirin li Darun Nedwe, li perlemanê Qureyşiya. Perlemanê Qureyşiya kom bûn. Û li wêrê jî de kî berheve li vê li vî perlemanî û li vê rîniştina perlemanê Qureyşiyan? Îblîs, eleyhî le'ne, şeytan yê berhev bû. Li vê rîniştina wana de ser şiklê pîremêrekê Necdî, şeytan jî digel wana kom bû. Îna vî perlemanî gelek ara û gelek proje terh kirin. Bo çi? Bo şehîdkirina anku bo tîrorkirina Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam. Wana biryar da ku lazim e Pêxember aleyhîsselatu wesselam bête tîrorkirin. Berdewam eve mentiqê dujminê di bisurmana eve bûwe. Dema ku neşiyanê bi mentiqê. Bi eql û mentiq bêne bisurmane, dema ku neşiyan bi fikrê, bi hizrê beramberî bisurmana bi rawestiyên, bi axiftinê yanî neşiyan ku digel bisurmana beramber bibin, yanî wesîlê ev wesîla ku ya exîrê li ber destê wan bi tenê evê ye û berdewam jî evê wesîlê ew bi kar tînin evê ye Ku kezek zanî yê navdar e di nav xelkî de û yê diyar e û tesîra hey li ser mujtemeyî û komelgehê, dê rabin çilê kin, êkser dê rabin tîror kin. Perlemanê Qureyşiyan nuke biryara tîrorkirina Pêxemberî eleyhî selatu weselam da, wotî çunkî eger em wî bikujîn, Em dê hemî murtah bîn û em dê îstîrahetê keyn li ber destê vî zelamî. Belê bînerêt rêzdar, niha perleman yê kom bûyî û yê proja teqdîm ken û her êkî axiftinekê yê dibêjîtin kanê şiklê kuştina pêxemberî, şiklê tîrorkirina pêxemberî eleyhî selatu weselam yê çawa bîtin. Kenkenê here mezin û mezinê Qureyşiyan Ebû Cehil bin Hîşam îna biryarek da. Projeyek teqdîm kir. Ev projê wî eve bû, gotî ez ê dibînim ku li her qebîleyekê, li her eşîretekê em gencekê celîd, yê neşît, yê zîrek û û xudan heseb û neseb bîtin, yanî nav nav eşîreta xwe de ewî dewr hebîtin. Û her wisa ev gence gencek bîtin yê navincî bîtin, yanî umrê wî yê navincî bîtin û her wisa mirovekê şuca û zîrek bîtin. Em li her eşîretekê gencekê wisa bi hilbijêrîn. Û piştî hingê her van genca her êkî ji wan e em şîrekî bideyne vê. Bo çi ye? Ev şîre bo çi ye? Û hilbijartina van genca hemiya bo çi ye? Tu bêjî bo xizmeta komelgehê bîtin, bo xizmeta xelkî bîtin, na na eve hemî tê nîne. Pa tu bêjî bo çi bîtin? Aha bo vê hendê ye. Gotî. Da ev gence wextê me şîr dane vê hemî pêk ve ji van eşîreta ji van hemî eşîreta de 12 eşîret her êkî ji wan e me şîrek da vê da bi êk car eve şîrî dan ne pêxemberî eleyhî selatu wesselam û hemî pêk ve tîror kin û da xîna wî navbeyna Van eşîrete belave bîtin û wî wextî Benû Ebdûmenaf neşêne me, neşên şerê van hemî eşîreta bikin ku wan Benû Ebdûmenaf eşîreta Pêxemberî û eleyhî selatu weselam got hekir yanî eve piştgîriyê jî li Pêxemberî bikin heker şerî jî li sera wî bikin got ma neşêne van hemî eşîreta û şerê wana bikin. Îden gotî eve baştirîn xutbe ye û xweştirîn Tişt e û baştirîn proje ye û gotî em dê hemî murtah bîn li destê wî. Got xwîna wî dê belave bîtin û navbeyna eşîreta wî wextî jî em dê xwîna wî deyne Benû Ebdî Menafîye. Taban ser vê çendê hemî xelek anku van eşîrete û perlemanê Qureyşiya razî bûn ser vê axiftina Ebû Cehlî gotî û Îblîs jî, Şeytan jî ku li wê meclîsê bû ser şiklê şêxekê Necdî, pîremêrekê Necdî, tî bi rastî ev e baştirîn kar e hîn dikin û baştirîn terh e û baştirîn proje ye ku wî teqdîm kirî û hemî muttefiq bûn ser vê çendê û îne biryar da ku Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam vî şiklî tîror bikin. Niha wan Tedbîrêt xwe kirin. Wana xwe berhev kir niha. Da bizanîn ka ji layê dî ve Pêxember eleyhî selatu wesselam erê wî hay ji vê şolî heye ew dê çi ketin da sehkeyne. Îna di vî haletî de Cibrîl eleyhî selam hate dev Pêxemberî eleyhî selatu wesselam Xwedê Teala firê kire dev Pêxemberî gotî Ya Muhammed ev şeve nenive, gotî ser cihê xwe nenive, ew cihê ku tu li ser nivistî û ev şeve rabe derkeve û mişexit bibe. Taban sehkenê ev perlemanê Qureyşiya biryara xwe da, ve yemkurûne ve yemkurullah wellahu xeyrul makirîn. Ew ê hîla dikin, ew ê xwe berhev dikin, ew ê mihawelata dikin, çi bikin pêxemberî aleyhî selatu weselam tîror bikin. Belê pa. Xwe jiyan û mirin bi destê dujmina nîne, bi destê dujminêt Îslamê nîne. Jiyan û mirin bi destê Xwedê Teala ye. Mirovê bisurman yeqîna vê çendê ya hey. Ez dizanîtin heker hemî dinya rab bîtin, heke bi vêtin nexweşiyekê bigehîn me te, neşên îlla dê ew bîtin ewa ku Xwedê Teala bo te nivîsî. Û heker hemî dinya jî rabin bi vêtin xweşiyekê bigehîn me te, heker Xwedê Teala bo te nenivîsî bîtin mustehîl e nagehîte te. Wekî Seîd bin Cubeyr dibêjite Heccacî, dema ku Heccac divêtin Seîdî şehîd ketin, dibêjitin yanî bes daxwazê ji min bike an peşêman bibe ez te nakujim we îlla dê te kujim ser vê çendê. Seîd çi dibêjitin? Bêjitin ya Heccac wellahî eger min zanîba xwîna min id destê te de ye an ku mirina min bi destê te ye, min îbadetê Xwedê nedikir belkî min da bes îbadetê te kem. Îden mirovê bisurman dizanîtin ku jiyan û mirin bi destê Xwedê Teala ye. Ewan tedbîra xwe kir, belê Xwedê Teala Pêxember aleyhî selatu weselam agahdar kir. Îna Pêxember aleyhî selatu weselam dema ku dinya tarî bûy, tariyatî hatî û teb'en dijmin jî li şevên tarî de tîrorê dikin û û muhawelatê di kuştina Pêxemberî dikin aleyhî selatu weselam. Ew hemî kom bûn ber dergehê Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Yê çaverê ne kanê çawa kengê dê Pêxember aleyhî selatu weselam derkevîtin da bi êk dest hemî lê biden û û tîror bikin û û Pêxemberî aleyhî selatu weselam bikujin. Îna Pêxemberî aleyhî selatu weselam dema ku cihê wana dîtî, îna gote Elî, Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bît. Aha vêca meqseda me vê çendê hemî eve ye. Îmamê Elî û dewrê Îmamê Elî ed hîcreta Pêxemberî de aleyhî selatu weselam xwe xwegorîkirinê tedhiyedanê de, xwegorîkirinê de, ji qurbanîdanê de pêxemetî Pêxemberî û de'wa Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Sehkene vî mewqifê ron û ciwan, vî mewqifî ku bi rastî betal pê divên, bi rastî qehreman pê divên, di rojê tengaviya de, di rojê rûbirûbûnê de, di rojê meydanê de. Enwaî tedhiyedan û qurbanîdan sehkene vî mewqifî. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjî te Îmamê Elî. Îmamê Elî tu bêjî umrê wî çend bîtin? Îmamê Elî hêşta yê cihêl. Umrê wî yê biçîk. Yanî et jiyê jiyê cihêliyê de û hêşta çnîka yê pê digehîtin û dikelkela cihêliyê de. Di vî wextî de Yanî qehremaniya Îmamê Elî diyar dibîtin. Sehkenê Îmamê Elî dibêjî tê Pêxember Elî selatû selam dibêj tê num ela firaşî. Ya Elî ser cihê min binve. Ve tesebbece bi burdî hâzel hadremîyil exder. Û gotî ev ev ew ê diyê wî cilkê wî an ku burd Wekî dibêjin ebayekî bû yê Pêxemberî aleyhî selatû weselam yê kesek bû. Gotî evî ebayî bi ser xwe da bide û bin ve li ser cihê min. Û gotî li ser cihê min bin ve bi rastî kes neşêtin nexweşiyê û êşê bigehînî te te. Belê Pêxember aleyhî selatû weselam man li wî cihî nivîst ew cihê Pêxemberî gotiye Elî îna Îmamê Elî ço ser cihê Pêxemberî aleyhî selatû weselam û li wî cihî nivîst. Pêxember aleyhî selatû weselam yê derdikevîtin. Derdikevt û Elî jî ço ser cihê kê ço ser cihê Pêxemberî aleyhî selatû weselam û dujminê li ber dergehî dujmin yê çaverêy Pêxemberî dikin ku bête der û bi derkevîtin û çaverêy wî ne cihê Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Sehkenê Pêxember aleyhî selatû weselam derkevt û ev ayete xand, ev surete xand, Yasîn wel Qur'anil Hekîm heta gehişte vê ayetê Wecealna min beynî eydîhim sedden we min xelfîhim sedden feexşeynahum fehum la yubsirûn û Pêxemberî aleyhî selatû weselam hendek ax helgirtû û bi nav ser û çavê wana da kir. Îna yanî her êkî ji wana hendek ax kete ser serê wan. Îna li vî ev ew li vî haletî bûn. Zelamek hat Got hîn çaverê çi ne? Tu wela em çaverê pêxemberî ne aleyhî selatû weselam da derkevîtin çaverê Muhemmedî ne em dawî dê wî kujîn. Ewî jî gotê xeyyebekumullah. Wela hîn bêhîvî bûn Xwedê hîn bêhîvî kirin. Got wellahî xeraca aleykum Muhammed. Muhammed derkeft li vêrê û hendek ax jî yê kiriye ser serê her êkî ji hewa û kesê ji hewa hay ji xwe nîne. Belê gotî Muhammed yê derkeftî û çû dîv şolêt xwe ra çû û hewa kesê ji hewa. Hay ji xwe nîne û axa kiriye ser serê hewe jê re. Ewa bawerî nekir. Wan seh kire cihê Pêxemberî aleyhi selatu weselam dît êkê li wêrê nivistiye. Yani gotî wellahî inne hâzâ le Muhammedun nâimen alâ burdî got eve Muhammed yê nivistiye li te'bayê xwe de, li ser cihê xwe yê nivistiye. Ew man û bawerî vî zelamî nekir heta bûye sibêde. Wextê bûye sibêde Îmamê Elî ser cihê xwe rabû û got, Ewana got çi got va cihê la? Gotî, Leqed sedeqena ellezî kane heddesena got, Wellahî wî rast got ewê ku gotiye me Muhammed yê derkeftî. Aha li vêrê bînerêt rêzdar sehkene vî mewqifî yê Îmamê Elî. Bi rastî li ser cihê pêxemberî nivist li girantirîn şev de, di nexweştirîn şev de. Şevek, bi rastî ku yanî zelamek bişêtin ser cihê zelamekî binvîtin ku ev zelame yê metlûb bîtin û dête tîrorkirin û li ber dergehî yanî de 12 zelam, 12 zelam, 12 cihil şîrê destê wî de çaverêne ku derkevîtin wî bikujin, ew biçîte cihê wî, bi rastî zelamê di meydanê pê divên, qehremanê di meydanê pê divên, yanî ku ev zelamê di ber dergehî jî bi tinê serê vî zelamî bivêtin. Ma heger wanan yanî nezanîba eve pêxember e û yekser çûbane hicûm kiribaya, ma yanî yanî tewequê di enwaê tişt daête kirin, xwe û çaverê hindê nebûn ta wî bibînin û wî bikujin. Yanî bi rastî Wê şevê de ku Îmamê Elî bes seh kenê yanî mirov dema ku tiştekî pêxemet Xwedê Teala û dînê Xwedê Teala bike îlla Xwedê Teala dê bo tewîz ketin. Ewî eve şevekê qeleqê girt û pêxemet Îslamê û pêxemet de'wê yanî nav cihê pêxemberî bû şeveka nexweş de belê pa Xwedê Teala çi bo tewîz kir? Tewîz kir digel Fatîmayê kiça pêxemberî kire rizqê wî. Lewma Pêxember aleyhîsselatu wesselam di hedîsekê de dibêjîtin, Innel cennete teştaqu îlâ selâse, eve jî şehadeka mezin e bo Îmamê Elî. Beheşt yê muştaq e bo sê kes e, bo kê? Elîyun we Emmarun we Selman. Hedîthun sahîh we hesenehu'l Elbanî. Dibêjîtin beheşt gelek ya muştaq e bo va sê mirova, Îmamê Elî û Emmar û her wisa Selman. Bi vê bi çi gehiştine vê mertebê? Elî bi çi gehişte vê mertebê? Bi hendê ku xwe gorî kir bo Îslamê, ku yê berhev bû xwe gorî katin pêxemetî Îslamê. Em hêviyê dixwazin ji Xuda Xudê Teala ku em jî bi rastî pêxemetî Îslamê û pêxemetî de'wa Îslamê di berhev bîn. Bi hemî şikla, bi malî, bi axiftinê ewa ku em çên yanî bigehînîne xelkî, xelkekê em zanîn tesîrê lê dikeyn û her wisa yanî emra emrê bi me'rûfî û nehya ji munkerî û her wisa her her tiştekê dî ji destê me dêtin em berhev bîn bo dînê Xwedê Teala çunkî jiyan ya kurt e û ew dê bo me mînêtin, ew dê faydey me ketin ew tişt ew ê ku me bi tenê bo Xwedê Teala kirbîtin. Bîneret rêzdar ma wê bernameyê li vêrê bi dîmahîk hat, ta xeleke ka dîtir bimînin xêr û xweşiyê de, Xwedayê mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.